Sêyemîn festîvala xwendekaran ya ku ji aliyê Zanîngeha Rojava ve li hatiye lidarxistin. Îro festîval dest pê kiriye. Ji xwe ev festîval bi beşdarbûna bi sedan ji xwendekarên zanîngehê ji tevahî beş û fakulte û peymangehan e. Ji xwe xwendekar ne tenê em dikarin bêjin ku xwendekarên bajarê Qamişlo tevlî bûne lê xwendekar ji Reqa û Kobanê jî hatine vê derê ta ku beşdarî nava vê festîvalê bibin. Ji xwe di destpêkê de festîval bi deqeyeke rêzgirtin li ser giyanê şehîdan hate destpêkirin. Piştre jî li ser navê Zanîngeha Rojava axaftin hatin kirin û piştre jî ji aliyê Yekîtiya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ve axaftin hatin kirin û sêyemîn festîvalê biharê ya ku ji aliyê xwendekaran ve hatiye birêxistinkirin li tevahî xwendekaran hate pîrozkirin. Bi rastî jî Aras tevahî xwendekar îro li vê derê bi coş û heyecanekî ev festîval pêşwazî kirine him bi xwarinên filklorî ne gelek cûreyê xwarinê li vê derê ne ji xwe anha jî di vê derê de pêşbirka helbestan hatiye destpêkirin. Aras em dixwazin bêhtir armanc li darxistina vê festîvalê nas bikin. Anha jî li gel min yek ji komîteya amadekar birêz Ehmed Îbrahîm yek ji komîteya amadekar e. Birêz Ehmed dema we baş be. Dem baş serçava hatine. Ji xwe ev sêyemîn festîvala Zanîngeha Rojava tê li darxistin. Gelo armanc li darxistina vê festîvalê çi ye? Ji xwe festîval salane di vê mehê de li ser du rojan tê li darxistin. Di festîvalê de çalakiyên cihêreng tê birêvebirin. Li ser du rojayê, roja yekem bi çêkirina xwarinê dest pê dike, pêşbirkên helbestan ê stran, mêvanên vexwendî, hunermendên vexwendî, komên ji Kobanê hatîn vexwendin wê stran û dîlanê bigerînin. Roja duyem wekî din roja duyem jî pêşbirka nîgarsaziyê dest pê dike. Pêrî jî çalakiyên werzîşê jî hene. Dawiya Festîvalê jî di xelat li komên serkeftî û li beşdaran belav dibe ê ku beşdarî festîvalê bûne. Armanc ji vê festîvalê çi ye ku em kêfxweşiyekê derbasî nava xwendekara bikin, em atmosforekî vehesîneke xweş li cem xwendekaran bidin avakirin. Wek em nas dikin sala xwendinê dûr û dirêj dike. Têsin, lîkolînin, proje ne. Îcar me xwest em vehesînekê ji xwendekaran bidin avakirin, kêfxweşiyekê derbasî nava dilê wan bikin. Xwendekar kesê ku beşdar bûne li vê derê xwarinê amade dikin. Ji xwe ger hevkara min kamîrevan bêhtir dîmena jî Ji we re bide xuyakirin ku anha di va kêliyan de festîval hatiye destpêkirin. Aras em dixwazin bêhtir peyama kesê beşdar bigirin. Ger hevkara min î kamîrevan bi mir bibe alîkar dema we baş be. Dema te jî baş bibe. Îro ji xwe hûn jî beşdarî nava festîvalê bûne. Gelo xwarina we çi ye? Îro hûn bi hestekî çawa beşdar bûne? Wala gelekî xweş û em kêfxweş in ku tiştê yan fealiyatê wilo li cema hene. Ji xwe em ê îro kepsê çêkin. Em şerikî ne zû di hevalê xwe. Gelek spas bo we. Belê Aras xwe bi vî awayî bû ev jî dîmenên rasterast bûn rastî jî hestin pir xweş in ku li vê derê xwarinên filiklorî yê demên berê li vê derê xwendekar pêşkêş dikin ji bo ku him tê de beşdarî nava festîvalê bibin û him jî kevneşopiyên berê li vê derê vegerînin. Û di dawiyê de jî kesî ku beşdarî nava festîvalê bûbûn jî wê werin xelatkirin.